Konferansa ji ve avakirina Kobaniyê li Amedê dest pê kir. Beşdarên konferansê dixwazin Kurd hemû nakokiyên xwe yên siyasî deynên aliyekê û ji bo avakirina Kobanî bibin yek. Em hemû Kurd û gelê Kurdistanî em zanibin ki bi berxwedanê tenê xebat bi ser nakeve. Piştî van berxwedana, piştî heq û cangorî diwarê siyasî de, dîplomasî de Kurd xebata xwe bimeşînin. Li gorî beşdarên konferansê êdî dora avakirina bajarekî başhatiyê û divê bajar bi projeyên serkeftî bê avakirin. ئێستاش کۆبانی بە تەواوەتی ئازاد کراوە پێویستی بە ئاوادانکردنەوە هەیە. ئەم ئاوادانکردنەوە ئێمە چۆن لە قۆناغی دیفاعکردن و بەرگریکردن هەر لە کۆبانیەوە تاک و جەلەلا و کەرکووک و شوێنەکانی تر پارێزمان ئێستاش پێویستی بە یەکڕێزی زیاتر هەیە بۆی بتوانین هەموو لایەک دەستی ئاوادانی بۆ درێژ بکەین. Li gorî hin beşdaran jî di gel avakirina Kobaniyê pêdiviya bajêr bi tedbîrên siyasî û ewlehiyê jî heye. Gavet Kobanî avavekî Kobanî dorpêç kiriye tê ve watayê ku tê ji xala mirovî derbasa xalak siyasî ve xala siyasî girêdayî bi vekirina derî Mişit Pînarê navbera Bakur û Başûr da dibe ev vebe ku tikanîbî derfetê avakirinê pêdeviyê gerek tikanîbî derbasa Kobanêkî. Ji her çar parçeyên Kurdistanê ji gelek partî û dezgehan delegê tevlî konferansê bûn, konferans du rojan berdewam dike. Kurdên çar parçe û diasporaya dibêjin yekîtiya ku ji bo azadkirina Kobaniyê pêk hat, divê ji bo avakirina Kobaniyê jî pêk were. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.